Werzê duyemîn in. Em li vê derkê dikine bi rewşek xweş, bi rêbazna xweş me li vê derkê em bêjin qedand. Spasiya rêveberî û mamosteyên xwe û desteyên em dikin ji ber ku em bêjin derfeteke wisa dane me û em bêjin di rewşa korona re werqasa zehmetî em bêjin tevahî cîhanê jî dîn gelê Kobanê jî em bêjin di vê zehmetiyê re derbas bû. Lê tevî vî awî jî em bêjin mekteb û dibistanên me em bêjin hatine vekirin û em perwerdekê re derbas bûn û niha jî em ezmûnê xwe bi dawî dikine. Spasiya mamosteyên xwe û desteyê û rêveberiyê jî dikim. Ha Şehîd Zozan ezmûnên ezmûnên werzê didiyan em dikine. Ji xwe ezmûn bi rastî bi awayekî pir xweş dare ye. Helbete ku kesî hane berê ket dabin, berê li ser xwendin û rêbazê xwe hatibine sekinandin helbete ke encam jî were girtine. Bi rastî ezmûn gelekî xweş têne dayîne. Û bi me re xweş têne kirine. Û tiştê dinê jî em deste û rêveberiyê xwe, desteyê rêveberiyê gelekî spas dikin. Ji bo wî derfet jî dane me. Weke hûn zanîn jî di rewşa korona de jî ji qandî meheke zêdetir jî paymangeh em bêjin dibistan hate kilîtkirin. Lê disa jî mamosteyê me û rêveberiyê me bi me re bûne alîkar. Me mal ser onlay dersê xwe distandin. Û niha jî îro em vê derê ya werza didiyan em ezmûnê xwe dikine û gelekî xweş dibe. Spasiya hemû mamosteyê xwe dikim yên ku bi me re dibine alîkar, yên ku di vê rojê de ked di ber me de dibînin û em jî wana gelekî spas dikim.